Di navbera Rîta û çavên min de tivingek heye. Û kî Rîta nas dikir xwe ditewand û dua dikir ji Xwedayê çavên wê yên rengê hingiv re. Û min Rîta maç kir di xortaniya wê de. Û tê bîra min çawa nêzîk dibû û milê min çawa dipêça û ew guliyên wê yên herî xweş. Ax Rîta! Di navbera me de bi milyonan çivîk hene û wêneyek û gelek hevdîtin li ser wan gule hatine berdan. Rîta, navê wê di devên min de cejn bû. Rîta, laşê wê govend bû di xwîna min de. Ez du salan di nav Rîta de winda bûm. Û du salan di hembêza min de xwe veçû ew û me soz dan li ser piyaleyên herî bêdew û em di şeraba lêvên xwe de şewitîn û em ji nû ve çêbûn. Ey Rîta, çi dikarîbû çavên min ji çavên te bigirta berî vê tivingê? Ji dudoxa wan an jî ji do ewrê rengê hingiv pê ve. Demekê, ey şevtariya bêdeng, sibehekê heyva min koçberî cihekî dûr kir, li paş wan çavên tên hingivîn û bajar hemû stranbêj paqij kirin û Rîta. Di navbera Rîta û çavên min de tivingek.